Li Bakurê Kurdistanê ev demeke goşer û pevçûnên tund di navbera artêşa Tirkiye û girîlayên PKK û gelên Kurd li hejmarek dever diqewime û tê de artêşa Tirkî bi hemû alavên leşkerî. Li dijî welatiyên Kurd bêkartîne, bêgo cudahiyê bixe di navbera jin û zarokan de û hîn şer û pevçûn jî berdewame. Di encama şer û aloziyên vê dawiyê yên li Bakurê Kurdistanê de 44 zarok bi guleyên artêşa Tirkiye jiyana xwe ji dest dana û 52 zarok jî birîndar ketine. Li gorî amarên dawî li Bakurê Kurdistanê di navbera 7 Hezêranê ta sihê mijdarê de 167 ji polîs û leşkerên Tirkî hatine kuştin. Her wiha yek mijdarê ta duh 37 polîsên Tirkî li hejmarek dever hatine kuştin. Û piştî hilbijartinên mijdarê bi taybetî li 12 navçeyên Bakurê Kurdistanê qedexeya derketina derve hatiye ragihandin û taniha jî berdewama û welatî hîn li wan navçeyan di rewşeke aloz û xerab de dijîn. Li gorî agahiyan qedexeya derketina derve li navçeyan Sêbînê ya bi ser Mêrdînê ve rabû û hate zanîn go qamaqamên Sêbînê eşkere kir go qedexeya li Sêbînê îro di demjimêr dihê sibê de hat herakirin. Tê zanîn go ji roja 15 ta 21 vê heyvê tenê li çar taxan derketina derve hatibû ragihandin. Lê ji roja 21 vê heyvê ve li tevahiya bajarên Sêbînê derketina derve hatibû qedexe kirin. Di heman demê de hate zanîn go di heyema çar rojên borî de çar sivîlan di encama şer û aloziyê de li bajarên Sêbînê jiyana xwe ji dest dan. Li navçeya Kerborana Mêrdînê şevêdin di encama êrişeke çekdarî de du kesên sivîl hatin kuştin û sê kesên din jî birîndar ketin. Duh derdora demjimêr dihê bi şev malek rastî êrişeke çekdarî hat û di bûyerê de du kesan jiyana xwe ji dest da û sê kes jî birîndar ketin û kesên birîndar rastî nexweşxaneya bajêr kirin. Tê zanîn ku ji roja 11 vê heyvê ve tanha li navçeya Kerboranê ya Mêrdînê derketina derve qedexeya û pevçûnên giran di navbera hêzên Tirk û girîlayên PKK de didomin û hejmarek ji welatiyan jî tanha jiyana xwe ji dest dana. Di heman demê de li ser rewşa aloz û xirab û li ser kiryarên artêşa Tirkiyê li bajarê Geverê xwendekaran qedexeya derketina kolanan li bajêr û bajarokên Bakurê Kurdistanê bi meşekê şermezar kirin û ji hikûmeta Tirkiyê xwestin go bilez şer û pevçûnan li deverê Kurdî birawestînin.